کلمه هیجا، کلمه ولاد پاریس، کلمه مقصود و اشرفی و بنی زید نها ایرش کرهوز دیلی اعلامی دا سر تاخیر دیمشاندن اف اعلام شرکی تایبت جبو اراده و بشکیه برویجی دبیگ اف شرط تایبت که لحمر کلمه دیمشاندن ام جوان باور نکن تاخ حیانی نها گاف به گاف بوست به بوست روشکی پاراستنه روارا ام بین لپیشه جبر ویجی هم دخوازن هر مالکی می ولاد پاریس هر انسان کی می ولاد پاریس کلمه شه مقصود اشرفیه همو این مال خود التزام کن و گهداری و شهری تایبت دیلی علامی دان نکن گهداری وان نکن اف اسلوب کی گلکی بقریشه اف اسلوب ancak ne hazın irade me bişkinen berveji naha hizame ifadeli parastını evin asayiş mel bemel ciwanı da mera li hemû çaperan evin li ber xwe didin em divê vî gelî vê hêzê lê xwedî derkevin ancak ne hev hêza layıqî vî gelî bê û ev gel jî layıqî vê hêzê bê ji ber wê jî em carekî din dibêjin ji bo rayê giştî jî em dixwazin bankin ji bo rayê çar parça Kurdistanê jî em dixwazin bankin ji ber ku li hember me şerekî gelekî mezin hin çekdarî hemû corayên çekên giran bikartînin bê serûber jî taxan bombebaran dikin bû çavê gel bişkînin taxê fala bikin taxê dagir bikin em niha li vê derê ban dikin wek meclîsê gel êşe maqsûd û eşrefiyê em gavekî tewîzekî jî nadin em ê li ber xwe bidin û em ê vê îradê jî bi azad biserxînin ez bawer dikim ev diayet êv di qirtiya wan da bimîne ê niqabin encamekî bi dest xînin em guhdarî vê dîayetina nekin em mal îltîzam bikin ji ber wê jî ev nirxê me ye ev taxit me ye mal û milkê me ye divê ku em ji çeta û dizaran nêlin servê esasî jî em dibên hemû gelê me ra silav û rêz em jî li vê derê mil bi mil bi asayişê ra berxwedanekî dîrokî bikin û em ê vê taxê bikin cihê serkeftinê herî mezin di dîrokê da silav û rêz biyo Bêjî berxwedana Şêx Mexsûd Bêjî berxwedana Şêx Mexsûd Bêjî berxwedana Şêx Mexsûd Bêjî berxwedana Şêx Mexsûd